Ji bo zewacê dixebitim roja pênce. Heval nome îro saet 11 em da dest pê kir. Saet niha 12 me yê pakêt nevîtiye. Me ya yekem hilde em ê biçine mala muşterî. Heval no saet niha pênca ra çaryekek heye me 10 pakêt avêtiye. Heval no saet niha heft û nîv e me 18 pakêt avêtiye. Lê îro pirsgirêkek me wiha heye pireya Adnan Kahvecî heye di navbera Pendîk û Kartalê de. Îro ew pire girtiye em nikarin wî pirê bi kar bînin em jî mecbûr diçin ya pireya Pendîkê yan jî têne ya Kartalê ev jî di her pakêtê de 6-7 kîlometre zêdetir rêya me dirêj dike. Heval no saet niha deha çaryekek derbas dibe me nûka 20 pakêt temam kir bonusa yekem hilda. Heval no saet niha 12 şev e me 24 pakêt avêtiye. Em ê berdewam bikin îşev heta saet duya me slot dîtiye em ê bixebitin. Şikana me heta saet duya çend pakêta temam bikin. Heval no saet niha di du nîv me 33 pakêt avêt çar bonusa temam kir. Em ê biçine mala xwe şeva hemû jî nexweş be.